Elhamdulillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Allahumma allimna bima yenfa'una ve nefi'na bima allamtana. Allahumma ya Rabbi arina el-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu. Amin. Xweşteviyên ezîz, birayên delal, xweşikên ezîz. Nesaxî û nexweşiyên bedena însan hene û nexweşiyê û nesaxiyên ku li dilê însan jî xin hene. Û ê dila bêtir zirarê dina însan û behwerî û eqîda wî û karê wî û emelî wî nake bêtir ji nexweşiyê ku li laşê însan din. Ji wan nexweşiyan û ji wan nesaxiyan ê ku Xweda Ezze Wecel em şiyar kirina ku em li ser bisekin û em lê bixatebin Em vê nexweşiyaha xwe jê biparêzin, El-Begd ew el-Buxd, mirov kîndariyê bikişênê nexasim kîndariya însanê xwedan behwerî û û kîn û buxda însanê musulman. Xwedê Azze we Cel Cenabê Heq Allahu Teala dibêje Yewme la yenfe'u malun we la benûn illa men etallaha bi qelbin selîm. Bi qelbin selîm Xwedî Teala dibêje roja ku mal û zarok feyde nadin îlla însanê ku dilekî saxlem bêne huzûra Xwedê Teala. Îbnû Kesîr bi el-qelbû selîm bi gotiye el-qelb ew dilê ku şirk tê tune be û ulema bi şirk û kufur we buxdul muslimîn yanî kîndariya însanekî ehlê Xwedê Teala pêre tune ye. Yanî gerek kîna wî buxda wî li ser însanê Ne li ser ya Xwedê bin, însanê dijminê Xwedê bin, însanê dijminê behweriyê bin. Gerek kî navî li ser va bê, ne ser însanê musulman bê. Bêje Pêxember aleyhi salatu vesselam ji duayê wî digo Allahümme ji duayê Pêxember aleyhi salatu vesselam go weslul sexîmete qelbî Got ya Rabbî, Pêxember digot, Exric min qelbîl hiqde wel buxd. Got ya Rabbî, Weslul sexîmete qelbî, got ya Rabbî kînê û buxdê nexe dilê min de. Ev ji duayê Pêxember bû eleyhî esselatu weselam, Xwedê Teala silavê xwe li serê bê. Heta carekê Resûlê Xweda eleyhî esselatu weselam bala welê bê gelê misilmana hatiye pirsyarkirin got ya Resûlallah eyyun nasi efdel got kîjan ji mirva însanê durist û baş e eger jin bê eger mêr bê. Ev pirse habû pêxemberê Xweda birsiva wê da got kullu mexmûm el qelb her însan mexmûmul qelb mexmûmul qelb em ê ana fehm bikin sedûqul lisan însanê ziman xweş zimanî wî rast derewa nake. Sehabiyê Xweda, sehabiyê Pêxember aleyhi salatu weselam got ya Resulallah me fehm kir însanê Saduqul lisan însanê rastgot, însanê derewa nake. Got mana mexmûmul qelb çi ye? Got Pêxember got mexmûmul qelb huwel qelbu teqiyyun neqî. Dilê got teqwayiya Xwedê Teala, xewfa Xwedê Teala, tirsa Xwedê Teala tê de neqî yanî paqij e, yanî tahir e, yanî temîz e. Kîn û buxda musulmantiyê di dilê wî de tune ye. La fîhi îthmun we la bexyun we la xillun we la hesedu. Ne kîn, ne buxd, ne hesed. Heta hedîs nehatiye, Pêxember gotiye hesed û buxd meqesê ku îmanê kur dike. Gelî bira, wellahî yanî me gelek însan ser me ve derbas bûne. Em li cîkî bûn, li gundekî însanek hebû, Subhanallah ev însanê hanakê, yanî buxdek ji însan musulmanek şe ecêb. Ne cîran jê xweş, ne cemaeta wî jê xweş, ne eqrîbayê jê xweş, buxda wî ev însan nedixwest du însan lev bûn. Subhanallah dixwest heme alem pev kevê. Got du însan pev re dîtibana aciz dibû. Du însan sulha wa hebana aciz bûn. Di însan bi pira peyvana aciz dibû. Di însan bi xwe pevre dimeşîn, dostayîn dikirin aciz bû. Min fehm kirin ku subhanallah ev însanê hanakê Xwedê Teala Ezze we Cel lê hatiye xezebê heta ku ev nexweşiya han lê nasekinê û çareser nake. Û hedîsa dixwînin û ayeta dixwînin û pey şêxa dimeşin û pey alima dimeşin lê mixabin. Mixabin feydê nakin. Yanî ew dibêjin îslamiyet hema em mêşkin rojî bigirin em xilas ya em çûne hecî em xilas. Subhanallah ev însanê hanakê nikarîbû vî tib'ê kîn û buxdê heya îro ji nav demarê qelbê xwe derxê. Vêce însanê mu'min gereka li xwe miqate bê, şiyar bê. Vê nesaxiya han, vê nexweşiya han, vî demarê kîn û buxdê bi xwe re nehlînê. Eger bi xwe re hilînê emelî wî nakê tar û markê birayên ezîz. Belê gelî bira Pêxember aleyhi salatu ve selam jê hatiye rîwayetkirin ku suhhe an Resulillahi ennehu qal ehlu cenneti thalatha gotinya xelqê cinnetê mirivê cinnetê ehlê cinnetê sisê ne. Pêxember qala yekî ji wa ketiye gotiye Rahîmun reqîqul qelbî dilovana dilî wî nazik û delal e. Reqîqul qelbî ew qiswet, ew işkbûn, ew kîn, ew buxd dilî wî tune. Vêce însanê kîn û buxd pê re habe em ê çi bêjin? Eva însanê iyadû billah zebanê cehenemê ne bina. Ne bi zebanê cey merhemet la tune ye. Ji ezab pê ve ev însanê han êncex cehenemek layîq û liyaqî vî însanê ha bê. Belê pêxember gotiye reqîqul qelbî dilî wî nerm e. Li ser kî ya Resûlallah? Gotiye li kulli zî qurba we muslim. Dilê wî ser xwediyê wî ye, ser pismamê wî ye, ser biraziyê wî ye, ser musulmana ye. Wextê dilê wî ne ser musulmana bê û ne ser biraziyê wî bê û ne ser pismamê wî bê, ev mena wê çi ye îyazû billah? Ne ji ehlê cinetê ye. Ev însanê ha nemûnekî pir mezin me dîtine nav cemaete. Wellahî gelî bira heta nesîhet bare feyde nakê, heta hedîs bare feyde nakê. Ew dibêjin ya erd işteddî ma heda qeddî. Bêjin erdê xwe bijdêne ê weke min tune ne. Eger zatekî Xwedê Teala hebê ez im. Eger welîkê Xwedê Teala hebê ez im. Wela hewle wela quwete illa billah. Wellahî musîbete mirov mirov kêmaniyê xwe nizanibê. Wellahî musîbeteka ku însan qusûra xwe nizanibê. Wellah musîbeteka ku mirov tê xapandin ji alî nefsê mirov xwe nizanibê. Û Xwedê Teala dibêje, Qed eflehe men zekkaha we qed xabe men desaha. Ew însanê ku nefsa xwe bi edeb kir û rast kir û rêbaz wê nake û şopa wê rast kir, ev însanê ku bêguman wê here cinetê. Însanê ku nefsa xwe Bixapîne û bi ez baş im, ma kî wek min e, ma min çi kiriye, ma kî weke min e, ez ehlê Xwedê me û çûme hecê û bi mela re dimeşim. Ava însanê ku iyazû billah nefsa wî nake, nefsa emmaretun bissû, emrî bi guneha dike. Heta nî Pêxember aleyhi selatu weselam birayên ezîz xwişkê delal ku rokê di wek hedîsa sehîh ku gota şagirtiyên xwe û Sehabiya ku ana yek ji ehlê cinetê werê. Ez berî çendakê jî ev rîsale û ev mesaj û ev name me rê kir. Ku li cemaet li camiyê bûn ku evê cinetî kî ye? Hatin yeke kes wî nas nake. Solî wî di lingî wî de ku du rik'et mêj kirin û derket. Ku roja dî jî pêxember ku yekî ji ehlê cinetî ana werê camiyê. Dîsa ji qudreta Xwedê Teala ew mirvî ha hat. Ya Allah ya Allah. Yekî ji ehlê cennetê mirov bîne wallahi em ê herin balê bi hera kaş me re dua bike. Dua bike ji me re wallah te lê Xwedê. Roja siya pêxember dîsa ew got ku yekî ehlê cennetê ye. Çû yekî sehabî Ebdullahê kurê Emr kurê As. Çû li pey wî nake heta giha malê got ku wela ji bavê xwe xeydî ma ez dixwazim li cem te sê şeva bimînim heqê musafirtiyê. Bes ji wî xatirê ku ev însan zanibê çawa ev bû cennetî. Ka çi nimêjê dike, eva çi rojiyê digire, eva çi îbadetê dike heta ku ev mizgîniya behiştê ji bo wî nake pêxember daye eleyhi selatu weselam. Got li cemê me got ev na rabû mêja tehecud got ev nakê ranebû. Mêja sibê rabû du rikatê sunnet kir û mêja sibê kir. Yan îbadeta wî ne îbadeta pir bê her ro rojî wela zikrî wî pir e. Elmuhim Ebdullahê kurê Emrê kurê As tiştekî zêde nedît. Roja siya got heyran Xwedê ez ji bavê xwe nexêdî me. Lakin Sê cara pêxember mizgîniya cinnetê û behiştê ji te re da, min got ez ê biderim ev însan çi li balê heye. Û bi Xwedê tiştekî ez bên me ecêbmayî bêjime mêjeke bi taybet û rojiyeke bi taybet û zikrekî bi taybet heye ku min nedîtiye. Rabû çû terka wî kir vî camêrê han ev ê ehlê cinnetê got bira ka were. Got Xwedê tiştekî min mayê taybetiyê taybetmendiyeke me ayî heke ew bî baş e. Got çi ye? Got kîna însanê musilman naxime dilê xwe de. Ya star! Vêca ev vê got dirazin û ser kînê dirazin. Sibehê dirabin ser kînê dirabin. Ev na meqesek bi warê ev meqesê ha bi ro bi ro îmana xwe kur dike. Heta vêca bê îman vî emaneta di navbeyna her du parsa parsiwa bispêrê Xwedê Teala Ezze we Cel. Însanê buxd pê re hebe ji misilmana re ez ê mizgîniyekê bidimê de eger tewbe neke ew bê îman here hizûra Xwedê Teala. Fe ebşirhu bin nar. Xwedê Teala me ji wan dûr bike û me ji mana nivîsê. Belê gelê bira ev e. Îro dersa me li ser hedîs ser ayeta mubarek yewme la yenfe'u malun wela benun illa men ete Allah bi qelbin selîm Xwedê Teala me ji bixî wa însana dilê wa saxlem, dulê wa durust, ne şirk, ne kufr, ne kîn, ne buxd tê de heyî. Heta dema hîke heydî de û dimên di xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werehmetullah.